Ji Şamê parlamenterê Sûrî Muhammed Ehmed li gel min e. Birêz Ehmed bi xêr hatî. Ev serdana serdana Samih Şukrî ji bo Şamê tenê serdaneke mirovî ye ji bo alîkariyên mirovî yan jî gavên piştre jî wê werin û êdî pêwendiyên di navbera her du welatan de wê dest pê bikin? Pêwendiyên dîplomatîk resmî? أولا زيارة سامح شكري إلى Dana سوريا Samih Şikrî bo Sûriyê peyamekê ji serokê Misrê hildigire, Serok Ebdulfetah Sîsî û ew şandeke parlamenterên Erebî jî bi serokayetiya birêz Mihemed Helbûsî, Serokê Parlamenê Erebê û Serokê Parlamenterên Ereb û hejmarek ji serokên şandên Erebî yên parlemanan jî ew jî weke gavekê di encama civînên Yekîtiya Parlamenterên Ereb li Iraqê ew jî gavek bû ku jê re plan jê re nehatibû danîn bi awayekî xwezayî hatibû ji ber ku parlamenterên Erebî nûnertiya gelên Erebî dike û serdana Encûmena Gel a Sûrî Parlemana Sûriyê kir û li gel endamên Parlemana Sûriyê jî hevdîtin pêk anîn û hin lêdwan û daxuyanî hatin ragihandin. Ez guman dikim ku ev gavek e ji bo vegerandina Sûriyê bo nav Birêz Mihemed Ehmed yanî Ereb Deriyê xwe edî ji Sûriyê re vedikin ku Sûriyê vegere nava Komkara Erebî ji ber ku ev ji 2011 ve pêwendiyên dîplomatîk yên Sûriyê li gel gelek welatên Erebî nemane ji ber şerê navxweyî li Sûriyê ku 2011 dest pê kir. Hinek welatan pêwendiyên xwe li gel Şamê danîn, hinek welatan jî heta niha pêwendiyên xwe dananîne. Qut bû. Aha. من بداية الأزمة Ji destpêka krîza Sûriyê ve. يعني بدأت تلك بعض الأنظمة التي قطعت Hin rejîmên ku pêwendiyên xwe li gel Sûriyê birîn û piştgiriya darayî dane terorê ji encama ji encama guşarê Lê perleman perleman nûnertiya gelan dikin. Çendîn hin hikûmet û rejîm hewl bidin ku guşar li wan bê kirin lê daxwaza gelan bi awayekî ku Daxwaz tê kirin Sûriye vegere rêza Erebî û dorpêş ji ser Sûriyê bê hilanîn û tekezkirin li ser durişma Umma Erebiya Wahide Zat Rîsale Xalide ku tê ragihandin ku neteweyê Erebî yek netewe ye û hemû gelên Erebî Baş e ev serdan birêz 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 Ehmed ev serdan ev serdanên ku çêdibin wê yanî ji bo çareserkirina krîza Sûriyê bibin alîkar yanî ev welatên Erebî wê bi rastî hewl bidin di van serdanên xwe de û piştî van serdanên xwe krîza Sûriyê çareser bikin. Ez guman dikim wê gavin din li pey wê bên avêtin. Her wiha ez guman dikim pêgeha Perlemana Erebî vegere Şamê. Di van rojên hatî de wê Perlemana Erebî bê Şamê. Ez bawer im ji wê yekê ku û ez geşbîn im û wekû tê gotin geşbîn bin hûn ê encameke baş jê re bibînin. Ez geşbîn im ku wê û bawer im ku wê pêwendiyên erebî erebî Tu plan hene ku Wezîrê Derve yê Siûdê jî serdana Şamê bike? Ji ber ku berî hefteyekê tiştekî bi vî rengî min bihîstibû. Wezîrê Derve yê Misrê sibeha îro gihişte Şamê. Peyamekê ji Serokê Misrê bi xwe re ez heta niha ne agadarî wê me. Planek heye ku Wezîrê Derve yê Siûdê jî serdana Şamê bike? Tiştê ku di ragihandinê de tê gotin ku serdaneke pêşbînîkirî ji Wezîrê Derve yê Siûdiyê tê kirin, eger bibe wê lêdwan û daxuyaniyên taybet derbarê wê derkevin û nîşanên wê jî wê bêne xuyakirin û ez guman dikim ku ew yek jî bibe. Gelekî spas ji Şamê parlamenterê Sûrî Muhammed Ehmed mîvanê min bûyî.